Temaşevanê hêja êvara we bixêr ji bernama Gulfiroş. Vê carê jî mêvanek ji Qamişlo. Wextê dibi Qamişlo bêhna min bêhtir derdikeve ez nêzîk dibim. Xwe neke ji ber ku em bi xwe ji Qamişlo nin. Îja mêvanê me Îmad Xelef e. Ez bawer im wê civata me xweş derbas be û em ê li dengê wî guhdar bikin. Em bi hev re temaşe bikin. Bi xêr hatî. Gelek spas. Spas spas spas. Ez nizanim min behsa Qamişlo kir. Erê. Û ji hema wilo te dît te dît dibêje wek mixnatîs hevdû dikişîne. Te dît ê ê me yê Efrînê ji wextê hevdû dibînin subhanallah ji kû derê bi hema hevdû û ê Hesekê ji xwe nayê gotin. Belê rast e. Tu bi xêr hatî. Nav xêrê de be gelek spas mamoste Ferhad sağ ol. Ji xwe min kêfxweş bûm bi hatina te. Ez bêhtir wela. Sağ ol. Te dît em dibêjin Îmad Xelef bi rastî tu wilo rihê Qamişlo, Mêrdînê heta wilo te dît beşek ji aliyê Dêrikê û Botanê jî. Rast e. Wilo nêzîkê hev e. Û ji xwe tu girêdana te girêdana Omeriyayê. Erê rast e. Xalanê min Omerîn in, Cibrawîn in. Belê. Ji xalekî min carê wilo girê dida wilo pir xweşik pêr derdiket û gelek jê te dît ev herêma me zilamên mezin hîn gelek ji wa jî henin. Milê Omeriya bi taybetî ew ê dibêjin hevêrkî, civgirawî û gelek jê wê girê girê dikin. Ji xwe qatik qatik jî hebana hîn xweşik. Rast wê hîn bêtir bedewtir baye. Rast e wela ev girêdan Tedî em dibêjin ez bi xwe ji Midyadê em xelkê Helexê me û ev jî xelkê devera me jî vê vê girêdanê girê didin. Wek te got yanî ev girêdan jî bêhtir herema Hevêrka û Omeriya bi kar tînin. Ji xwe melûm e divê yek cil û bergê xwe ê herema xwe li xwe ke yanî. Min jî xwest ez îro lo derkevim bibim mêvanê te spas ji bo te jî got ez ha cê şanaziyê ji min re ez mêvanê we me. Û silavê xwe ez digînim temaşevanên we û şopînerê bernama te jî û hêviya serkeftinê ji we û hemû karmendên ku kar dikin jî û bi taybet jî grûpa muzîkê jî. Sax bî. Erê em te dît em bi hevdûr neniştinin lê ji dûr ve min te şopandiye. Sax be. Û te dît carna dibêje hezkirin ji ba Xwedê ye. Helbet erê. Hinek wilo te dît xwîna wî şêrînin. Wilo Hema neştaxilî jî şêrîn e û nevê jî şêrîn e. Rast e. Ez ji xwe wextê ku dibêjî jî hîn xweştir dibe. Helbet rast e. Kam ê li dengê te guhdar bikin û em ê Dibe. biaxivin. Belê dibe. Te behsa herema kir em ê hinekî me xwest îro milo ji ji çarçoveya herema xwe dernekevim. Ez dikarim mesela malên yan jî stranên her deverî bêjim. Yanî herêmê me yê binxetê ye. Erê min xwest ez hinekî yanî ez îro rojavayîkî wilo Û televizyona Rojavayê. Ez dixwazim îro hunermendekî Rojava ez bide. Niha strana ku ez bêjim bi navê Rimhêlan e. Ji xwe yanî devera Dêrik û Rimhêlan û Girkêlegê ye. Yanî ev stran ya wê derê. Yanî Aliyê Aliya. A aliyê Aliya û Cizîra Botan. Em ê hev lê guhdar bikin. Hêlanê lo xweş mêrorim hêlanê îro çare da wetanê îro çare da wetanê hey hewar ey hewar hewar ey hewar teklo şerabe. Tav derket ji kina rêbota Tav derket ji kina rêbota Xalek reşel wil binihêra. Xalek reşel bin birhêra Bîm evdal ketime bajêra Bîm evdal ketime bajêra Hey hewar ey hewar hewar Ey hewar teklo şerabe. Û tav derket ji kina rêjêra Tav derket ji kina rêjêra û xalek reşel bin birhêra û xalek reşel bin birhêra Hê bîme evdal ketime bajêra Bîme evdal ketime bajêra Ey hewar ey hewar hewar Ey hewar teklop şerabe û ey hewar ey hewar hewar Ey hewar teklo şerabe. Gelek spas. Ev Yaxê qirka te ê wir jî min got qey tenê ê. Ê erê. Em niha vegerin dîroka malbatê jî ji xwe em li di sala 1700 de me şopandî baş em ji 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 Kela Bazîdê em hatine herema Riyadê, em Serhedî ne. Bapîrê me yên berî ew ê. Em li gundê Helexê em me ave kir û em lê bi cî bûn. Ji em ji Kela Bazîdê didî bi tirkî jê dibên Doğu Bayazîd. Em ji wir em hatin devera Tora Hevêrka, navenda Tora Hevêrka Midyadê. Gundê me jî Helexê yanî ji xwe wek eşîr jî eşîra Dermemika ji me re tê gotin. Ê em nêzîkî hev in yanî Bota û Serhed û û Colemêrgê û Geverê wan ji xwe hûn bêhtir van yanî ew herem hinekî nêzîkî hev karin bicî bînin. Ama na meselen bêjin kesekî deştî yanî ji ji rexê em bêjin beriya Mêrdînê borditir nikarin tiştekî wê devera han bêjin nekî Coğrafî dûr e. Ema tu nav deştê jî dimayî ji bo wê jî. Erê rast e. Me her du girtine. Din guhdar kirin. Me cînatî her du a birine yanî. Her du alî we hevdu temam kiriye. Erê wallah. Ji ber Îmad Xelef ku mero dinere ji stranên nûjen bordetir folklor e. Erê. Yani wilo wilo tê naskirin. Wilo tê naskirin rast e. Ji ber niha wê rojê te dît me hevdu dît. Gelek tiştên ku wilo me nebihîstibû. Çîrokên dengbêjî. Belê rast e. Wextê dibêje dayikek ser kur keçika xwe re gotiye. Nizanim kê gotî tu çîrok in wilo. Yew ez dibêjim te dît çi qeysî mero hunermenda dibîne. Çîrokê we guhdar ez dibêjim ya wallah me ev nû bû li ser min. Erê rast e. Yanî te dît ez çi qeysî cara mero ji xwe bawer e. Erê. Lê divê helbet mero tişkî nûtir dibihîze. Rast e. Te ji te behsa wa çîroka kir, ji bo wê xezînak cem te heye. Rast e bi Xwedê ez baş dişopînim yanî ev giş ji kedekê tê mamoste yanî çawa li cem min baweriya min de yanî dema ku min dest pê kir min şîreta mamoste Baha bi cî anî bi rastî dibêjim silavê min jêr jî hene got yanî li li kevneturê xwe guhdar bik. Min çawa kir min ji ji bingehê dest pê kir dengbêjiyê kevn û hunermendê kevn min li wa guhdar kir Û min xezîna xwe tije kir, tûrkê xwe min niha tije kir. Yanî ez herim çi civatê bê bê yanî nehdeh mewal guzlê bêjim tineyî. Muqabilî wê jî eger gotinên erebî ji me re derbas biborin, min çawa kir, min lêkolîn kirin bapîrê me li devera li ji pirtûka, min xwest ez çîrokê va strana yanî ez bawer im ku tu stran tine bê çîrok. Di nerîna min de ez bêjim yanî. Ve hinek jî hene îca nehatine gotin û kêm peyda ne. Ew jî çîrokê wa hene. Yanî me mînak di wilo hinekî sohbetê de me behs kir. Yanî çîroka Zîzanê. Zîzanê. Zîzanê keçekî bi tenê ye û wehîda diya xwe ye û. Çend birayê wê hene û ev Zîzanê jî wek dibêje emanet li cem birayê xwe bû, ca û bavê wa çûn karekî em ê bêjin bikin. Ê Zîzanê ji wa xafil bû, ji wa winda bû, ket avê de. Ilm giya diya wê na. Diya wê jî hat fetisî di avê de, nav avê de fetisî ye. Ê wê çi bike, dike hewar hewar wê kesera xwe û ew hestên di nava xwe de anî ser ziman û got yanî. Ê ca çawa dibêje muxataba yanî avê dike û masiyên di nav avê de dibê. Dibê masiyo perbeleko yar yeman zîzanê ji xew ra neko. Dibêje ketiyê xewek şêrîn de. Bê çi yanî wê dayikê bê çi êşa xwe wilo bi hestekî yanî êş hatî gotin û bi nazikbûn jî gotî yanî. Zîzanê ji xew ra neko. Masîko per pişîno yanî her wiha dû çîrok dû dirêj gemero bi stranî bêje yanî ji ber vê yekê çîrok çîrokê gelekî xweş e. Wekî dijî çîrokek din mesela em heye bêjin yanî li devera Hêlanê ew deverek li Cizîra Botayî şerek navbera di eşîrên Kurda çêbû ji hev du kuştin. Piştî ew kuştî û ew kesên ku yanî li mal termê wan li erdê dayikê van şehîdan hatin li ser wa dibêjin. Her du alî herê ku serê xwe dibêjin. Erê. Û hêlanê ji darê mazî, fîşek tên orot û tazî, cara ewil kezeb xwazî, kezebê dilê dayika şewitandin. Van fîşekê go ji van tivinga derketin û ev pê hatin kuştin yanî. Me çawa go tiştek tune mirov go bide li dû go bê çîrok tune yanî. Her wiha yanî ez ji van kesê go ez hez dikim ez bidim dû çîroka strana. Ê me dibêjim heger gem stran nebêjin. Meselen Û got em her çîrokekê yanî meselen em wilo bêjin şirove bikin belkî deh xelek jî Helbet, helbet rast e. Yanî maşallah yanî baş nerînê te ser heye. Ev bo û her kes jî wilo tune cem wî. Erê rast e. Yanî ana tu bi yek tê terî stranekî nûjen dibêje baş e dengî xweş e. Wekû hunermendekî dengbêjekî ew başqe ye ema xezîna cem Ê zû zû nayên pêde kirin. Erê. Em jî hinkî wê zorayê dikişînin. Em di qonaxeke zehmet de ne mamoste niha ji xwe na yanî wê cî nifşek were bi do de yanî tiştekî nizane ser kulturê xwe û kevneşopê xwe û tiştekî nizane. Îca nifşek derketiye ew stranên em bibêjin yê folklorî ê dîlana dibêjin û gotinên şaş jî tê de hene Ê ew gotina şaş wek xwe bimîne wê jê bigire. Îca pirsgirêkek di vê dema me de ana derbas dibe xwezî ku em karibin her kê ji aliyê xwe de em va pirsgirêka wilo sererast bikin yani. Belê. Ê ka em ê dûra vê nîqaşê berdewam bikin. Em nîqaş berdewam bikin stranekê din guhdar kin. Belê. Em ê stranekê din ew jî ji herema Botay Lolo Mihemedo. Lolo Mihemedo. Em ê bi hev re bibêjin. Lolo Mihemedo dayik bi gorî baran dibarî dinya havîne Lolo Mihemedo Dayik bi gorî dinya buhar e, baran dibarî, berfê spî kir ser çiyakê jorî, berfê spî kir li çiyakê jorî. Lolo Mihemedo dayik bi gorî dinya havîne baran dibarî Lolo Mihemedo dayik bi gorî dinya havîne baran dibarî Berfê spî kir çakê Metîna Berfê spî kir çakê Metîna. Lolo Mihemedo dayik bi gorî dinya payîz e baran dibarî Lolo Mihemedo dayik bi gorî baran dibarî dinya payîz e berfê spî kir çakê ezîz e. Berfê spî kir çakê ezîze Lolo Mihemedo dayik bi gorî Dinya buhar e baran dibarî Berfê spî kir çakê hejorî Berfê spî kir li çakê jorî. Walla te te felek te wê şaş kir. Sax be, sax be Mamoste Ferhad, spas. Wilo mero şêrîn tê. Sax be. Ev stran gelek caran min guhdar kiriye. Erê. Ema wilo wek şekirik bû mero tu xwe dimije. Wey tu sax be, spas ji bo bahsê te yî xweş û gotinê te yî xweş. Bi te dikeve ya, wextê tu dibêjî bi te dikeve. Sax be, gelek memnûn. Tabî wextê em dibêjin kîjan hunermend tê her yek û rengekî wî ye û tiştî din e. Helbet rast e. Lê bi rastî nizam carna şekl yanî sîmetê însan, şeklê însan û stran hevdu ditebiqîne. Belkî ew ew dismala te girê dayî bandorî kir ke ez îro Her tişt ya jî ew rû li keniya te tişkî wilo. Sax be loxetê cesed yanî însan hinek wilo her tişt hevdu dikemilîne mamoste Ferhat. Wek te got ya dibe girêdan dibe rûgeşiya însan yanî erê. Tevî cara ana tu diçî textor û tu nexweş bi Textor madê wî tirş bijî, ki dermana dî jî mero rehet nabe. Te te nexweş tu dibêjî rehet nabe. Ema nexweşîkî mero giran jî textor were dikene, te ev jî huner jî wilo yî. Belê ev jî huzûra însan e, karizmiya wî ye yanî. Em bên mijara xwe. Mijara te got em di metirsîkê de nin. Yanî nifşek ev nifşê hanê herin ê go hinek nifşin henin ê go kêmanî mîna we Got kêmanî folklorê kurdî, dengbêjiya kurdî kêm zêde wilo piçikî parastin in û ji nifkê de derbasî cîlekî din bibe û ev cîlê hanê gotin jî hêdî hêdî ji bîr dibin. Em hesabê wê bikin ka em çi bikin yanî. Evaya îca dikeve barê saziya de û ew yanî barekî giran e. Kesayeta na yanî Sererast nabe, bi me û bi te û bi yê din jî nabe. Divê sazîk hebe ku çavderiyê yanî haj, hajê hebûnek hebe ji aliyê wa de. Yanî niha em bêjin di şahiyê me de tiştin bûnin di şahiya de nema tê qebûlkirin bi rastî. Yanî hunera me bi rebat bûyî. Wilo bi vê gotina a yanî amûdkî û em bêjin civakî yanî. Divê ku hinekî wilo bê parastin, wilo van xalên şaş li ser bisekinin û ev yanî tiştên ku tehdî. Yanî kesên wilo pispor yanî li jinak çêbibe ev çêbibe. Eywa eyn ev gotina min. Yanî neyê parastin mişkileyê ha ana gelek stran yanî stran wek xwe hatî gotin ê bes îja teyîd amûrin din xistin nav de amûrin rojavayî yanî xerbî xistin nav de û qirikin din karanîn ew ji rihê wê çûye. Ez nizanim yanî ew dibe pirsgirêk. Yani dibe belkî ev nifş lê guhdar dike û û alem lê guhdar dikin ema çi qîsî ku dibêje ji resantiya xwe dûr dikeve yanî. Yani nerîna min divê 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 mijarê dixwaz dibêjim. Walla ez jî tevlî te dibim. Niha di dema ana de berhemin tên yanî bela dibin Yanî dengbêjî ji kirasê xwe derketiye û ew rihê nema ana got yanî em me dixwaz îro xeleka me rojavayî be, binxetî be. Ê baş ez werim yanî ez wî dengî hanê bi qalibekî dibêjim. Wê ew yanî dîrok û stran û çîroka hatî gotin bi dengê wî dengbêjê wî çêkiriye. Ez rabim îca qalibekî di bidê mêdê ji bo bes ez balkêş yanî ez xelkê wilo bala xelkê bikişînim. Lê me mûjkirasê yê derxist yanî. Timî dibêjin baş e em heger nifşên nuh baş stranên hunermendên berê dibêjin em ê bêjin Mihemed Şêx û Seîd Yûsûf û filan û filan heger bêjin bela û xwe bêjin ne mişkilî ti pirsgirêk tune yî lê ji wê qalbê han dernexînin ew ji rihê yanî qalbê stranê dernekevin em yanî em rabin urbên bi erebî dibêjin te diye ew dengê xwe çawa pê dilîzin û û bi Yanî bi qalibekî ne qalibê vir e. Nahise ino hunera rojavayî. Yanî ew dengbêjiya xwe ro nemayî. Yanî em giş ana bûne muqellid û efekta tê ku ana yanî felatirê ku li ser stûdyo hata tên avêtin ser va denga. Bi rastî wilo ji tehma xwe derketî. Wek xwarina ku xwê zêde bilî. Xwarina ku tu yenî tu zêde zêde tiştên ne lazim tu têxê dê. Ev nerînek e. Lê me divê ku herkê nerîna xwe bide û herkê ji aliyê xwe de jî karibin ser van pirsgirêkên han bisekin ji bo ku yenî ne derece û nemîne dibe çi yenî wek bibore ji vê gotinê tu dî pez dide du mirya û ev mirya ji di du kê di du yanî ajalekî bêhiş yanî. Em naxwaze tişt çê bibe di nav me de, hunera me winda bi. Hunera me yî vir paqij e. Yanî dengbêjê me yî berê bê bê amûr, bê bê tiştek destê xwe dan ber guhê xwe û digotin. Yaw çiqa şareza bûn. Ew çîroka ku tu binivîsînî min min carekê bûyera yanî min ji Seîd Gabarî girt şerê Eferê Gêsî û paşê Milan û çawa wê şerê hev bikin. Min nivîsan çar pel derketin, çar pelê wilo. Û hîm dawî nebûyî. Yanî çiqas şareza bûn, yanî ev tişt giş bê umî bûn, nexwende bûn. Karîbûn wilo bi dengbêjî çîrok digotin û dikirin stran jî. Yanî çiqas zehmet dikişandin. Me dixwast, yanî em dixwazin bera ew xwe bimînin. Bê ku pê bilîzin. Yanî heta mesela em bêjin di vê rojava herem herem in. Mesela em bêjin em ê di vê herêma Cizîrê dibêjin. Îja beş dibin. Mesela aliyê Kîka, Rengekê aliyê mila rengekê aliyê te her aliyê aliya aliyê koçera aliyê her yek û rengekî wê bidê. Ê ji ber yanî ana belkî di rojava de tu bikin neke kedik heye em nikarin bêjin ne kedik e. Kes nikarin kar bikin rast e. Lê ew yê giştî yanî te dê te ev gelek cara klîp derdikevin ew derdikevin ew bêhtirî xwe divê me dirûst be. Yanî divê hinekî baş bê ji bo nege tenê ku ez lê dinerim. Civakek lê dinere, rewşenbîr lê dinerin, wek dibêje ev kesê bi dengbêjî wana bi ew dibe giştê ku nerînin xwe bidin. Yanî tu nikare teqyîmekî bike li ser tenê nifşê ciwan. Belê. Yani ya mesela nifşê biçûk ya ev vî rengî. Ev giştî wek dibêjin bes hêdî hêdî hewldan hene. İnşallah wê wê li ser vê sekinandin. Û ez bawer im gelek cara jî Te jî dijiya digotî, min jî dijiya gotî û êdî jî gotin ya wa tiştê hanî wê ew bibin înşallah. Bes wekû giştî gerekî mero ji wê rihê dernekeve. Ew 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 resentiya wê bimîne îja dibe carna dengê min û dengê te nabe wek hev. Helbet rast e. Ez bi dengê xwe dibêjim tu bi dengê xwe dibêjî. De kamê tişkî din guhdar bikin stranekê. Wellahî vîk me heye te behsa dengê xwe û dengê min kir. Me xwest em tiştekî bi hev re bêjin. Em ê bêjin. Em ê bêjin yanî me dixwest bi rastî cê cê kêfxweşiyê ji min re. Me xwest em tiştekî bêjin ji xwe ji helbestê Seydayê Cegerxwîn in û cê helbestê xwe jî dibêje û em ê jî bêjin vê stranê ji bernayê ji awazê hevalekî me jin bi navê Alayê silavê min jê re hene jî û helbestê Seydayê. û me bi hev re bêjin. Ez jî qetek helbest Dîlberzê bêjim. Belê, kerem. Ji ber nayê dinalim ez wekû nayê dikalim ez Ji ber nayê dinalim ez wekû nayê dikalim ez Nizanî pîr û kalim ez Nizanî pîr û kalim ez Me fersende beradaye Nizanî pîr û kalim ez Me fersende beradaye. Dilber, ji dûr ve min te dît û ji nêz ve ez ketim nav agirê evîna te. Ez bûm wek zarokekî biçûk. Ne melevanê agirê evîna te bûm ta ku ez bikaribim xwe jê bînim der. Te har. Baş mînîna ku çend caran bi şewata evîna te min kişandiye keser. Çend caran tu bû sedema ez bibim henekê li ser lêvê her kesî dîlber. Û îro jî bi esanî tu dikari agirê evîna xwe li min bike çember. Gelo ji bo çi dîlber? Ji bo çi dîlber? Her kes bi dîlbera xwe re jiyan dibe bêxem, bêkul, bêkeder. Ji bo çi nedîtina te jî kirin qederek û li ser aniya min nivîsandin bûm xwedî nasnamakî şewitî, nasnamakî nenas. Bes heq dane min encex ji te dûr kevim û bibim penaber. Hîn ez cahilê eşqa te me dîlber. Hîn ez cahilê eşqa te me dîlber. Heta ku ez te nas bikim encex ez ji dil ve bibim mirovekî niştimanperwer. Dîlber. Tu zanîna çi dijwar e ji ber wê dil Dijî are tu zanîna çi dijwar e ji ber wê dil dijî are perîşan û giranbar e perîşan û giranbar e. Buhara dil çinanaye perîşan û giranbar e. Buhara dil çinanaye. Wey mala te ava. Saet xweş. Spas ji bo we jî û mala we jî ava. Tu zanî çi ye ana tu mêvanê min e ji ber gelek cara te dît ciwan dibin mêvanê me bi rastî ji dengê wa xweş e û saeta wa xweş û mala wa ava îja çawa ne ez dikevim tayê. Ez dibê ya Rebî îja wê evê çawa bersiva xwe bide. Îja te dît em dibêjin Ne hewce em têkevin wa qaliba de em bêjin tu ji kur û ji kîjan bajarî û tu ketî bin tesîr bandoriya kê û çawa te yê bi gotin pir e dubare bûnin. Ez jî ez wilo dixwazim wî bînim wek derbê civatê yanî ji bo nîqaş bikin. Ê ez dibêjim çawa yî û ew jî dibê ew na yanî naberê ew na de û ez kem tayê de ê te maşallah te hema bersiva te di bêrîka te de ye. Sax be spas. Xwe divê wilo bi mamoste yanî hunermend divê hinekî yanî çavî vekirî bi hinek seqafet li balê hebe yanî car caran yanî bi gotina rehmetiyê Seîd Yûsuf gotibû ji zarokê xwe re gotibû herin civatekê nesirên bes hema zanin biştexilin. Biaxivin yanî. Ê di baweriya min de ku gerek yanî însan hema hinekî ew huzûra yî hebe ne hema mero her nav zilama û civatekê rûnê û em yanî yek tetimit eded bi erebî dibêjin yanî jimarek zêde bû hew ne. Bira yanî nerîna mirov hebe, bira gotina mirov bi bandor be yanî ez vê jî dixwazim bêjim rehmetiyê Ê Omerî ê ji Dirbêsiyê ew Ramadan Nebcim Omerî got bûyerê xwe got di hevpeyvînêk min pêr kir got ez çûm ez yanî Ferîd El Etreş bibînim li Şamê bû çîrok dûdirêj ez ê yanî tiştê lazim ji me re em bêjin xwe giyand ji Ferîd El Etreş jêr got tu çi karî dikî çima tu hatî cem me jêr got gola ez jî distirêm got min e gite stira muesir Yanî bera tesîra te Bandoriya te hebe. Bera bandora te hebe. Bi tu tune bi ya ji bes tenê bisirê hema nesirî ji xwe re. Yanî gelek kes hene yanî hunermend divê karizmiya wî hebe, huzûra wî hebe, hişkirin bidî derdora xwe, em dibêjin enerjî pozîtîf hebe bidî derdora xwe. Ew hazirbûna wî ne tenê hema Kesek ku li ser wî kursî rûniştî bila wilo heyewiyet bi, rihek bi. Tu zanibe ku tu muxataba însanekî dikê tu jeyî dûrkî wî. Zanibin biaxivin jî û zanibin bisirên jî ev jî baş e yanî hevdu dikemilîn yanî ez vê ez vê dibêjim yanî dixwazim ev tişt hebe. Erê ji xwe te dît niha hunermend çi wî temam dike civakbûna wî ye. Civakbûna wî. Yanî di kolanê dimeşe çawa ye, rûdinê çawa ye. Di şevbêrka tu çawa yî, yanî di hevdîtina tu çawa yî, ev her yek û gorî wê ji bo wê min ji te re got min got yanî tu bi rastî jî min e em bi hevdû rûniştin başqe û ana başqe û tu zanî yanî çawa yanî hewa vir cewê vir çawa ye li gorî wê tu çû yanî tu zanî bê çawa bi û a din jî me bi sohbeta xwe jî bi henekê xwe me henek jî dikirin û li gorî jî te teyî di pêkenok jî te digotin. Li gorî wê jî ye. Ne ku ez pesin didim. Yanî gerek însan wilo be. Ne yanî çawa yê û taybetî meselen piştî ev televîzyonê me jî pir bûne. Yanî ev ciwanên me gerekî hinekî ew wê fediyê rakin. Ew çawan ew dikevin fediyê de dibêje ana Ez piçkî şaş bikim wê hevalên min binerin wê henekê xwe min bikin. Ya nizanim henekî terî dibêje sevgîliya wî a ku jê hez dike. Ew carna wilo heye dikevin wataya de. Ê tiştî va tiştî hanê hemî bidin alîkî. Yaxî ez û te ne ana. Ez û te ne û bera jî min çi ye yanî şaşbûnê jî şaşbûn e. Û wek te got divê însan hinkî kuhîr be. Yanî ana ge ez behsa tu behsa folklor dike. Îne hinekî nerîna min ser folklor hebe. Ez behsa dengbêjiyê bikim kêmanî kêmanî piçkê ê tevî bi carna min tu ji yekî re dibêje stranê nûjen dibêje dibêje wela ez bin bandoriya Tehsîn Taha dimam. Yani ka bandoriya Tehsîn Taha yani ji min wergerî ka pêş min yanî erê. Wilo gotinê ezber hevskirin jiberkirin pirsgirêk e. Ya jî yanî yanî tişkî dûrî wê. Helbesta nûjen dibêje dibê ez bin bandoriya Seydayê Cegerxwîn mame. Hinkî. Baş te çi Cegerxwîn hafiz kir ka bêj ezber kir bibêj. Ev gerekî evê ku rûdinê yanî hunermend bi Rastî jî divê tije heqê wî bidê yanî. Ji xwe mel te guhdar kirî berê jî mesela ana te here înternetê veke Îmad Xelef jî guhdar bikim. Bes ez dixwazim yanî wek bêje ez wî nas bikim ji nêz biz nas bikim. Ma çima em nîqaş dikin? Wê çaxê ne hewce em li keleka hevdu rûnin dika strana bêjin. Rê wilo ma. Axaftinê te gelekî xweş bûn dest xweş wala. Erê ez nizam bêhtir ez te bêhtir axivî çawa bûn. Na tişt nabe mamoste walayî sehbetek xweş bi rastî. Yanî çi ez dibêjim ev wextê ez dibêjim ji bo temaşevan jî guhdar bikin ne ji bo te dibêjim. Yanî ev jî hişyarîkî ji bo hunermenda tu dibêjî yanî. Îmad Xelef tenê tu yanî te dît beşekî te jiyanê heye. Helbet rast. Û beşekî tu bi hunerên micûl dibe. Belkî te dît însan te dît pêdiviyên jiyanê henin carna dibêje huner tişkî û başqe ye wek tişkî ruhanî ye. Erê. Ez nizanim yanî te dît karekî din jî ez bawerim dikim. Belê rast e. Ji bo karê xwe û ku ez jiyana xwe pê debar bikim me ji xwe karekî mîdî jî heye. Beşê şahiya jî em li dar dixînim ji 2007 heşta de. Em beşekî din jî ji rengê hunerê em dibêjin, edî em dibêjin programên ku em li cihê ku stran lê tên gotin, îcar ez dixwazim wilo vê jî bêjim yanî yek ji wan kesên ku ez bi çar zimanan dibêjim. Herema me bi zimanê aşûrî dibêjim, bi ermenî distirêm, ez bi erebî distirêm, ez bi kurdî distirêm û bi siryanî jî. Bû pênc ne çar e. Fe te dî xwezaya devera me an jî mozaîkekî yanî em ji hemû pêkhateyan Reng reng in. Ê em ew şevêrkên ku alema ku hazir dibin em ji war disirên yanî bi hemû zimanan ê ne her kes vê jî zanî yanî bi rastî ka ew dikaribe gotinek bi zimanê aşûrî di yanî fonetîka wê tu bi cî bîne ew tîpên wê tu rast bîne ew zehmet yanî û tu ezber bike û tu rengê wê bêjî jî ew pir zehmet e jî. Ez vê jî bi kar tînim. Dixwazim hinekî bi îtîbar te pirsek kir ez dixwazim hinekî ca ez tiştê ser xwe ez bêjim. Wek Îmad Xelef ji xelkê bajarê Qamişlo me. 2000 û niha di hefta de ez min dest bi vî karî kiriye. Endamê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê ji 2018 de, endamê Yekîtiya Hunermendên Kantona Cizîrê ji 2017 de, belgefîlm yanî berhemendiya min di aliyê yanî wêneyê jî de heye. Di belgefîlmê yekem 2016 de li ser orkêş ji deng û teswîr û îxraca min bû, derhênera min bû. Ew jî li navenda Mihemed Şêxo hat weşandin ew jî. Em vê jî dixwazim bêjim. Û te pêşkêşvan bûyer. Pêşkêşvan jî 2017 de hetanî berî demekê jî di ezgeha bûyer de yekem kes ku di radyoya bûyer de got elo roj baş ez bûm ji xwe. Wek xortekî xelkê bajarê Qamşo xwedan du zarok im, hevjîn im. Çi bêjim? Bes civata te bêhtirî xwe hunerî ye. Hunerî ye. Civata min bêhtir hunerî ye yanî er rast. Ev xwezî her kes ku bi hunerî meşgûl dibin civata we hemî hunerî be. Yanî ana yek huner dike ê piştî wê ji derve huner nake. Yanî tu li vir ana hunermend e ê piştî wê mejî li kur e, çi dixwaze bêje, çi dixwaze bike, çi dixwaze lêkolîn bike lawazî di wir de hene yanî. Rast e. Ji xwe re dikin wek yanî tişikî yanî sanewî. Ne dawî ye. Erê dawî yanî eva bi rastî ne baş e yanî. Û xwedan dengên xweş in hene û xwedî li amûreyek baş dixînin. Ê nizanim eva her pirsgirêka her insanekî heseb ew got. Te li amûra dixe? Xwedî li ew dûlo ne yanî ne ne zêde ez. Bûkê delalê. Ev bûkê delalê. Tê dana yek kêm nêdixin dê bûkê delalê. Erê rast e. Erê tevî carna dibêj xwe ana yek gil amûrê jî dixe. Amûra xwe û dengê xwe ev temam dike. Belê. Hîn xweştir e. Da baş hema te lê naxe. Me qeweta xwe xistî giş xistî stranbêjiyê de. Gelek cara te dît ez ez min min şano dilîstî îca te dît min şano dilîst yek dibêje ka çima tu şano nema dilîze. Ya min got Yani ez şano bilîzim ez ê deş helbestê biqerim. Helbet erê rast. Û halbukî te şano helbest nê cîranê hev in. Cîranê hev in. Te dît hîwarê wê te dît navre ew dibe. Ez carna îja berî demakê bi di xelekekê de min dîno lîst. Yew alemê ew dibêje yew hevalê Ferad em layiqê te nabînin. Tu xwe wilo dîn dike. Ya min got welleh hîn zû de. Min bi zaroka re dîno lîstî. Berê ez helbestê bêjim. Berê hûn va helbestê min guhdar min dîno lîstiye. Hinka wilo terî tu wilo dîtiye her dîtinin ez helbest dibêjim. Ê nizan wextê berê me TV de wilo ew skêca zarokan min çêdikir. Yanî hevdu tensîq nekir. Îja min got xeyo ez helbest binivîsînim û bira şano ji kê re bi bera jê re bibe. Boye yanî Rast e meriv lêhûrbûna xwe li ser beşekî bike ê din jî nav re yanî dibe. Belê baş qeweta xwe yek têxe tiştekî tenê de baş e ji bo heqê wê jî bidê dê erê yek ne gelek werîsa bigire ji bo nikaribe herma bikişîne. Yanî ê me ew tedî tu kurd e tu çi jê re dibêjî dibê her tiştî dizanim. Erê. Yanî tiştekî her tiştî dizanim û tiştekî ji hev du dernaxe. Yanî her tiştî zanin nabe. Ev ne baş e baya. De ka em ê em çi bikin? Em ê gotinên dawî ge hebin. Ji xwe ba hevalê me Şêrîn tê çi war bêje ji bo Rojava TV, ji bo Gulfiroş, ji bo min û ji ber ku em ê xatirê xwe bixwazin tê dûra stran û dawî bêje. Destxweşî bo we, kêfxweş im îro ez hazir im di bernama Gulfiroş de û bi xwendina we jî cê serbilendayiyê ji min re. Va xortên xwînşêrîn û destê wan sax bin hevalên min in bi rastî ez destxweşiyê li wan dikim, xebatkarên li pişt kamîreyan jî û temaşevanên Rojava TV û şopînerê bernama te jî ez silava ji wan rê dikim. Bi hêvî min ku demek xweş me bi hev re qedandibe, me karibe hinekî yanî li ser mijarên ku girîng gerek em li ser wan biaxivin yan jî hinek ew stranê ku me gotibe bi dilê wan be. Hêviya serkeftinê ji we û bernama we û hêviya dilxweşiyê û ser yanî serbilindayiyê û timî di kêf û xweşiyê de bin şopînerê we û temaşevanên we. Em jî gelekî kêfxweş bûn heger ku bi dilê te be yanî wextê em dibêjin Helbet ez gelekî kêfxweş bûm. Hatina te gelekî kêfxweş bûn û serbilind bûn û xwezî te dît te dît dibêje her carî em dibêjin çend Îmad Xelef hebin îja navê wan başqe bin. Her carî ku bên ji bo nîqaşê ji xeynî strana ez wilo dibêjim ji bo bernameyê me wilo xweşik çêbibe. Em gelekî kêfxweş bûn. Êdî em ê xatirê xwe bixwazin dûra tê strana xwe berdewam bikin. Belê temaşevanê hêja li vir jî em ê xatirê xwe bixwazin ji we û ji Îmad Xelef heta xelekekî din bimînin xêr û xweşî de. Delêlê Xezalê bê bavê dînê min ê digo li serê jar û herema vê sibê hisa kewînê tê. Ê di welatê me di sebra di xelkê û alemê bi malê dinyayê bi textara bi derema la bi zîv û zêr tê. Ê lê ya Rebî ji me êsîr evdalê Xwedê bêjin ê min tu malê dinyayê navê Sebra dilê me evdalî Xwedê bi bejn û bala zirav tê Keşka esmer poz bi irê xizêm zêr kovî gêlê biz bi têlê tê de dikoçere lê Xwe mezin neke ez ne ebîdê bavê te me lê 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 Ax lê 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 ay lê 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 ay lê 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 ay Xezala min tu wî lê ez hevalê wê kofîka şerpeze me lê. Keçê dîne buhare Wa şêrîne buhare Şêrîne buhare Tu bi xeftanê marogê Tu bi qutikê çitare Qutikê çitare Lew xeftal bejnê dinale Hal bejnê dinale Wez aşiqê çavê belek Wê keçika neyare Dilo dilo. Li min û li vî dilî Hadê li min û li vî dilî Li min û li vî dilî Xwezka gewra xwe bidîta Hev gewra xwe bidîta Li ser derba ewilî Ser derba ewilî Wextê gewrê fitîlî Law hêsir çava gindirî Sir çava gindirî Wez aşiqê çavê belek Wê keçika neyarê Keçika neyarê Law xevdal bejnê dinalê Xezebê dinalê Lê hewa li vilê Diloy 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 diloy. Keçê dîne payîze Pa şêrîne payîze Şêrîne payîze Min dîl bin dara gwize Min bin dara gwize Law panya xwendrê dilîze Ya xwendrê dilîze Lêw navê wê wez nizanim Lê jê re dibêjin Ezîzê Dilo dilo Li min û li vî dilî Ha dil min û li vî dilî Li min û li vî dilî Xwezka dosta xwe bidîta Xwezka dosta xwe bidîta Li ser derba ewilî Ser derba ewilî Wextê gewrê fitilî Hê gewrê fitilî Law hêsir çava gindirî Diloy diloy.